Ji bo tercihên zanîngehan rojên dawîne perwerdekar û nivîskar Erkan Haras di derbarê tercihên zanîngehan de got di serî de hewceyê xwendekar beşên dixwazin û wan beşên ku tê de bi ser dikevin qezenc dikin tercih bikin. Ji teref ÖSYM ve encamên yek kesê hatin eşkerekirin û li gor encaman tercihên zanîngeha wê heta 14 tabaqê dewam bike. Perwerdekar û nivîskar Erkan Hares derbarê tercihên zanîngehan de hewceyê xwendekar kîjan hususan dîqat bigirin ji îlkeyê re nirxan. Hares got xwendekar wexta ku tercihê xwe bikin, meslekê xwe tercih bikin wê emrekî pê re derbas bikin bal kişan ser vê yekê. Hares derbarê tercihên zanîngehan de hewceyê xwendekar kîjan hususan dîqat bigirin hişyar kir û got hûn di kîjan beşan de serkeftin bi wê beşê tercih bikin. İhtiyaca wela ji doktor, hemşîre û mühendîsa jî henin. Ancak xwendekar tê cem me dibêjin em vî meslekan tercih bikin em ê çixwaz pere qezenc bikin, ji me re pirsa dikin. Di rêyek nêze qezenckirina pereyan û ji bo jiyana xwe ava bikin riya digerin. Ev yek xetereyî ye. Hewceyê were bibêje em di vî cîhan de çi bikin, em çawa ser bikevin, hewceyê were sewalkirin û ji xwe re bikin derd. Bilim adamı bunlara baktı, Hares dest nîşan kir di demên dawîn de hejmara zanîngehê şexsî zêde bûye. Ji ber vê yekê di perwerdehiyê de wes û qalîtek kêm bûye. Hares her wiha dest nîşan kir dewlet xwendekarên bi qasî nikarin îstîdam bikin ji zanîngeha mezûn dikin û rex nekir. Bütün bölümler için geçerlidir. Bence gereksiz bölüm yok. Zanîngehê dewletê di beşên fen edebiyatê de hewqoz mezûn dan ku hêdî mezûn nayê bicîkirin. Digel vê yekê zanîngehê şexsî jî werdikin. Dewlet ji ber gelek mezûn danin karin van beşan çend salan bidin sekinandin. Dewlet ji beşan re xwendekaran qebûl neke belkî zanîngehê şexsî jî beşa ve nekin. Wezîfeya mezina li ser milê dewletê kesên mezmûnên cihên îstîdamê jê re bikarbînin. Cihên dewlet îstîdam nikarin bikin, zanîngehê şexsî zaten nikarin bikin. Ya bila îstîdam bike ya jî bila beşa bigirin. Kesên ji dewletê mezûn bûnin îş û kar nedîtinin hewceyê berê wan bidin cihên şexsî.